Xeleka me ya îro li ser rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê tê de dijî, her wiha li ser qonaxa dawî ya ku lêvegera siyasî ya ku gihiştiyê de. Mêvanê me yê îro birêz Ehmed Silêman, endamê Pîlotbîroya Parta Dîmoqratî Pêşverû ya Kurdî li Sûriye. Em xêrhatina te dikin mamosta careke dî. Gelek spas, ez jî xêrhatina we dikim û spas ji bo te û karmendê bi te re û ji bo televîzyona Ark ji bo vê derfetê. Gelek spas. Mamosta hevpeymana Dihokê ya ku hatî emzekirin di navîna her du encûmena de ya a TEV-DEM'ê ya a ENKS'ê de di 22 ê meha deha 2014 an de hate emzekirin. Yek ji xalên wê giring bû lêvegera siyasî. Em dikaribin em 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 dizanibin ew lêvegera siyasî gihaştiye çi qonaxê? Yanî cê mixabiniyeyî gi bi rastî ew dema gi me li Duhokê danîbû gi du meh divê her tiştê wê çareser bibin û têkevin pratîkê de û bi taybetî mesela lêvegerê me digot wê gelekî wextek Ne xuyanî, em ê karibin zûtirîn wext wê ava bikin ji ber ku her tişt li ser wê tê avakirin. Ê di wêna de carekê destpêkê de ji xwe muşkile di nav Encûmena Niştimanî Kurdî de bû ji bo mesela çawa nûnerê xwe karibe ji bo yanî vê lêvegerê wan hilbijêre îxtiyar bike. Ew ê wextekî dirêj xwar bi rastî. Ji aliyê dinê de piştî wê jî em çûn civata a yekemîn ge lêveger rûnişt. Me xwest em îca wê nisba 20 sedî tev li xwe bikin ji bo îca lêveger karibe karê xwe bike. Di wêna de jî îca problemek di nav me derket di hilbijartinê de. Yanî di nav Encûmena Niştimanî Kurdî de her wiha jî li cem TEV-DEM'ê rast e gelek kesa xwe terşîh kir, 94 kes bûn êk xwe terşîh kirin. Belkî ez baweriya me ez bêjim belkî tu şêweyekî wilo wek meselak demokratî wek Cihê dihat xwestin ne bi wî rengî bû. Ne bi aliyatê xwe ne bi hundirê xwe yanî bi naveroka wê jî ne wilo bû. Û me dixwest ji berê de ji ber ku em dibêjin tevgera me wed'ê me her du alî jî belkî nikaribe ji wilo çêtir bide. Me li Dihokê gelek israr dikir me got em ji aniha de bikin 50 50. Bê gog em têkevin wan problema de ne mesele mesela çilo em karibin propaganda çêkin em bêjin em karekî demokratî û wan me hinkî di tev li xwe kirine ew kirine di vê demê de di vê merhela han di vê qonaxa hanê de muhim me ew e gi çawa ev her du teketulê siyasî karibin karê hevbeş bi hev re bikin ne çilo em yanî wê şêweyek demokratî bireqe demek dibê. Ji xwe gi demek bê gi bibe hilbijartin wê çaxê wê xelk nûnerên xwe îxtiyar bikin nema bi xêra vê partiyê ya vê teketula siyasî ya êdinê. Îro çavê her kesî li van her du teketulayê gi çawa karin bi hev re vî karî pêş ve bixin û di baweriya me di wê cihê razîbûnê ba û me ji bo xatirê problema jî wê çaxê me tekîd kir me digot serê 50% her yekê ê xwe ew bikin. Hevalê dinê israr kirin got na. Beraqa ne bi vî rengî be. Em hatin eyn em li wê yanî wê muşkilê rast hatin. Ew muşkila ke di aliyê me de îca li alî tevdemê jî qaîmak ji xwe re hilbijartibû di nav xwe de yan îxtiyar kiribû. Li cem me jî wilo û me digot îca em ê îca dakevin întîxabata di nav hev de em ê bigihên rêkê dîsa çilo karibin wê mesela van kesê got tev li xwe bikin bi wî aliya ke Bibe, em jî karibin xwediyê biryara wan bin, ew jî karibin xwediyê biryara wan bin. Mexabin ew soza ku di nav me de wek meclis çawa ê wana karîbûn hîfazê li ser qirara xwe bikin û îltîzamê pê bikin, di nav me de ew mişkile yanî derket ku hineka ji hevalê me yanî me nikarîbû îltîzam bi wê qerarê kiribaya. Em çûn me dengê xwe da hinek ji hil ê gog ji aliyê dinê. Ji bo wêna jî întîxabat bi netîcakê derketin. Em li ser netaicê întîxabata tu îtîrada me tune. Heqîqetek e, rastek e. Bê ke em te'n di întîxabata dibikin, aliyata întîxabat tiştekî rast bû. A ge îca em Ne ji bo xatirê ku çima dengê xwe dane van kesa ya çima dengê xwe ya ev mewqifekî siyasî ji TEV-DEM'ê yê di nav me de wek çawa hevalê TEV-DEM'ê qerara xwe parastin divat ku me jî qerara xwe parastan. Me nikarîbû mexabin ji bo wêna jî îca ew muşkila derket ku çawa em tehqîqekê bikin, lêkolînekê bikin, fêm bikin bê kî ne. Ew hevalê ku hatin naskirin bê kî ne gi ev kar kirine, biryar jî me teva bi hev re stend di Encûmena Niştimanî Kurdî de, ê gi li ser wan ev mesele derkeve. Cê wan di nav encûmenê, di nav merceiyê de, di nav îtîlafê de, çi ciyê ku meclis di rê, cê wan tê dinamîne. Ew ew gengeşeya ku çêdibû di navîna TEV-DEMê û ENKSê de nedihat balgekirin di mehderekê de yan di danînê de ji ber ku sibe di paşerojê de dikaribin îstînadê ser bikin ji wan re bibe piştgêr û karibin. Ê ev li cem me anha me got yanî em piştî bibin sîh îca em ê wê aliyatê xwe yê karê xwe yê muşterek, nîzama xwe yê daxilî ji vê merceiyê re ava bikin. Wê çaxê wê bê xuyakirin her tişt bes tiştê esasî ê ku di îtîfaqê de hat avakirin jimar sîh e, qerarat bi tewafiq e, karê wê çi ye û nisba wê tevdem çel enekesê çel 20 ji wan wek dibêje mukewinatê ji dervê her du aliya. Lê di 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 tefsîlatê ku sibe karê xwe çilo bi hevdûr bikin yanî tiştê bê pêşiya wana Belkî sibe dîsa nîzama daxilî jî em deynîn yek, do, sê, dîsa jî di kar de hinek meşakilê din ber derkevin, wê çaxê wê îçtîhadek lazim be em pê biryarekê bistînin. Lê ev ne di bala me de bû ge em ê îro îcraekê bi hevalê xwe re bistînin ya ew îcraekê bi hevalê Gelo heger îcraek hat stendin ka em ê çi bikin? Ji bo wêna jî ti biryar nehatî stendin. Bes ji bo guhertina Yanî ev endamê vê meclisê yî ya endamê tevdemê yî ku bide guhertin divê li gor wek dibêje biryara lêvegerê. Di tevdemê dema ku musir bê ku sû sê anhakê derbas bike yanî li ser ji ber lêvegera siyasî yanî ve her sên partiyên ku hatine qeştandin ji ji encûmena kurdî dema ku musir bê li ser wêna yanî Ew nisbe ne ji gota ya ku ji temamiya ku lêvegera siyasî wê herê. Ne ême yanî. Ji ber ku tê xuyakirin biryarek wilo heye li cem tevdemê dixwaze ku bêno va her sên partiyê dî jî derbasî lêvegerê bike û tevlî va her sên kesê dî jî ku jê ji encûmenê hatine destnîşan kirin. Em yanî ême jî wek Encûmena Îctimalî Kurdî. Yanî belkî ana ne cê kêfxweşiyekê bû li cem Ercûmenê gi biryara ku Lostend sê hevalê xwe dûrî xwe xistin. Yanî ev wexta gi ana tu li ser bisekin tê bêjî qelsayîk bû di Encûmena Niştimanî Kurdî de gi muşkila ku lo tê derket lê wek tu bêjî rê li pêşiya Encûmenê jî nemabû gi vê biryarê nestîn. Yanî em em vê meselê muhasebe nekin bi hev re em ê her 12 bimana mutehem. Ew bawerî wê di nav me her 12 dişkestî baya, wê meclisa me nikarîbû ti karekî bi vê mesela hanê di nav merceî de bikira. Bes li cem me dîsa jî ev hevalana anha me bi icraekê ji nav xwe distend, ne icraek ne bi qerarek siyasî bû, icraek muxalefak ji qeraratê meclisê bû, ji îtîfaqek me bi hevdû re bû. Ew di re'ya me de Anha sibe çar ro din, deh ro din dîsa ji cê wan di nav miletê me de, di nav tevgera siyasî de li cîkî din em belkî karin bi hevdûr bişixulin, mewqifê me ji hevdû ne mewqifekî em bibêjin siyasî ye û em nema karin bi hevdûr bixebitin. Bes anha îtîfaqa Dihokê bi xwe dibêje tevdem e, dibêje encûmen e, dibêje serê 20% ji dervey êg hatine hilbijartin. Ji bo wêna jî em ji alî xwe de ew duwazdehê me hazir in. Ê wan jî ew 12 hazir in, ew şeş. Em ê bi hev re rûnin. Wê çaxê ev lêveger çi ji xwe re dibîne ji bo xatirê karê xwe pê de pêş bibe, xwe xurt bike, pêdiviya wê çi heye ji bo van hevala jî mumkin e têkeve nav danûstendinê de, çi biryar pê bê stendin wê çaxê li gor gi em çawa îtîfaqê hîfazê ser bikin, qerara wê neşkînin, îtîfaqê nesê wê neşkînin, wê nisbahanê biparêzin. Wê çaxê bê goman rê li pêşiya me vekirî em karin bi hev dûr nîqaşê bikin û bigên biryarekê. Dema ku lêveger neçe sêrî, di nerîna Mamosta Ehmed Silêman de lêvegera siyasî yan hevpeymana Dihokê ne di xeterê de ye yan? Lêveger gi ava nebe û em nikaribin karê xwe yanî bikin tu îtîfaq namîne. Îtîfaqa Duhokê gava sereke tê de a ji bo xatirê îtîfaqê tenfîzê de tiştê dinî xalê dinî pêv girêdayî ne heger di mesela rêvebiriyê de be heger di mesela leşkerî de be her du xal jî bi girêdayî ne bi biryara lêvegerê. Ew lêveger neyê avakirin wê çilo ew meselê dikaribe çareser bibe. Ê me em bi hêvî ne ge em karibin bi hev re wek encûmen wek tevdem vê problemê vê muşkilê yanî di wextekî nêzîk de hel bikin. Gera çeksazî wek em hemû dizanin beriya çend mehekê kongrê xwe li dar êxist. Birêz Emced Osman gorî ku ragihandinê jî derxist, nameyek gihande Encûmenê Nîştîmanî Kurd bi înû emin yê şer'î. Encûmenê Nîştîmanî Kurd bi çi pîvanê dikarîbû bihêlê ku mamosta Fêsel Yûsif ew terefê şer'î bê? Belê temaşevanên hêja em ê bigihêne bersiva wênakê piştî navbereke kurt. Belê temaşevanên hêja em xêrhatina we dikin careke dî her wiha em xêrhatina birêz Ehmed Silêman dikin endamê pîro ya Parta Demokratî ya Pêşverû Kurd li Sûriya, Serçava Mamosta. Pirsa me ew bû bi çi pîvanê we dikarîbû Partiya Çaksazî ya ku beşê Mamosta Fêsal ku hûn wî bihêlin şer'î di Encûmenê Niştîmanî Kurd de? Ew muşkile di nav wan de hat dîtin û namak ji ji beşê dinê yanî hat qedimandin ji meclisê re. Li gor wê û li gor gi tişta gi berî anha jî çêbûyî komîtak hat avakirin. Wê bi her du aliya re ew komîte wê dîtina xwe bide xuyakirin, nerîna xwe bide xuyakirin piştî dîtin û ew komîte jî ne ji bo ille yanî wek dibêjî bide xuyakirin ka kî şer'î ye. Bi qasî gi wilo du karê wê hebûn. Yek jê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî çawa karin alîkariya van hevala bikin gi wê muşkila wan hel bikin. Belkî em karibin û tiştekî muhim bû ew. Heger em nikaribin wê çaxê em îca wê dîtinê li ser encûmenê erd bikin gi ev wilo yî û ev wilo yî, wê çaxê biryarek li gor wê tê stendin. Kobanê bû bû navnîşaneka şoreşê, bû destaneyek. Hemî kesî tê de beşdar bûn wekû dedmeyzan firokeyên navdewletî tê de didanîne DAIŞ'ê yan hinek ji ketêbeyên Artêşa Azad bûn û YBK'ê jî berevanî di ber de dikir wekû şervanên ku di Kobanê de. Her wiha pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê jî hatin berevanî kirin ber Kobanê de. Cihê Encûmenê Niştîmanî Kurd di wê berevaniyê de li ku derê? Encûmena Niştîmanî Kurdî ji yanî mişkila ku wê di vî mecalî de yanî bi rastî a a wê gi wek encûmenek siyasî xebata xwe di karê xwe dike û erê gelek cara jî fikirî gi meseleyê leşkerî di nav xwe de ava bike bes tu biryarê cidî di nav xwe de nekirî gi ew bibêje ew jî hêzê xwe yî Ê çekdar li gor rewşa Sûriye ê me dîtina me gerek yanî bi rastî ew hazirî bihata kirin lê di nav encûmenê de yanî ew biryar bi ser nediket. Biryara ku bibêje em jî karibin beşê xwe yê eskerî ji bo xatirê dîfaê di ber menatiqê xwe de madam ku wed'ê emnî di Sûriya di wilo dişkêx menatiqê me di bin tehdîdekê de hîn wê çaxê DAIŞ jî tune bû lê xeterek heqîqî a emnî li ser menatiqê me çêdibû gerek Di wê demê de berî ku xortê me biçûana tev li yanî li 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 Tirkiye ya li Iraqê ya li tev karê leşkerî wekî dibûbana îmkanek hebû ku em li cem xwe jî wê meselê ava bikin. Di mesela Tîfaqa Dihokê de jî a Hewlêrê de jî ew mesela eskerî hey'a texesusî em dîsa jî ji ber ku îtîfaq bi ser neket me nikarîbû ew kar Yanî bine cihan da. Di aliyên din de li cem me muqabilî me hêzek ji alî girêdayî wê çaxê bi PYD ve, girêdayî bi Meclisa Gel ya Rojavayê Kurdistan ew hêz YPG hat avakirin û bêtir qewetek li ser erdê di menatiqê kurdî bi wecihekî am bêtir yanî bû gelkî zehmet gi dikaribe karekî yanî ava bike bê ku ti tefahumê û îtîfaqê bike. Û heta anha jî yek ji wan xalên me yê ku me li ser wê ji bo ku em karibin dîfaê di ber menatiqê xwe dibikin û tîfaqa Dihokê ew yek ji xalê wê yê sereke bû ku ino meclis bi rastî ew jî yanî hazir e tev li vî karî bibe, hazir e tev li berevaniyê di ber menatiqê xwe bike û îmkanatê wê jî ne tune ne xortê wê û xelkê pê bi girêdayî îro hene lê Ew îtîfaq ne li serî ew tefahum çênebe wê gelekî zehmet bi wê çaxê bi şeklekî din bibe meselak şerekî navxwe ku tu hêzekê ava bikî bêyî tefahumê îtîfaqê xetereyek mezin li ser wê çêdibe. Ji bo xatirê Kobanê yanî ew bi xwe bi rastî. Tev vî wet'ê ku giheyî rewşa giheyî jî lê mesela meclisa mehellî qerarek stend gi tev li vî şerî bibe. Yanî li ser leşkeriya neçar ya ku hatî wekû biryar derketî ji Tevdemê û Tevgera ya Demokratîk dema dawî jê re bîstê mehê ye yanî. Encûmenê Niştîmanî Kurd çi kar ji vê nakê re kiriya? Wekû em dibînin ciwanê Kurd hemî va baz didin yan penaber dibin, derkevin ji derve, direvin ji vê derê. Yanî çi heziriya Encûmenê Niştîmanî Kurd ji vê ji vê biryarê re heye? Ême ev yanî mane yek ji xalê ê ê sereke ê esasî di nav Peymana Duhokê ew bû ki mesela leşkerî bû û çawa berxwedana di ber Berevaniya di ber deverê me de. Û heger yanî ji me bê fêmkirin ke em dirin tev li îtîfaqekê dikin ya em munaqeşa biryarekê dikin, ew biryar em heq yanî wek dibê nabînin ji kesekî li çilo karibe dîfa'ê di ber me xortê me ne ew bin êk dîfa'ê di ber menatiqê xwe dibikin wê çaxê em wek encûmen em xwe şaş dikin yanî. Ê me em dibêjin gelek biryar hene di vê îdarê de hatine stendin ji alîkî tenê de hatiye stendin. Ev lêv ev îdare ji hêlekê hatiye avakirin, qeraratê wê baş bin ne baş bin li cem qismekî mezin ji xelkê madam ki neketî cê şer'iyetê de û cê qebûlkirinê de û terefekî din di nav xelk encûmen em bixwazin nexwazin dîtina wan belkî ne wilo bijî bes ê me em dibêjin qismek mezin ji xelkê me ji miletê me bi biryara wê vi girêdayî baweriya wê bi biryara encûmenê Têgirin. Heger encûmen û tevdem bi hev re karibin şirîkê vê îdarê bin, karibin şirîkê sulta teşrî'ê bin, karibin şirîkê mesela leşkerî bin, baweriya me de em ne bi haceta gi feremanata derxin û xelkê bi zorê bibin eskeriyê. Ji destpêka damezrandina Encûmenê Niştîmanî Kurd te dimeyzin qelsîkek hebû di biryarê wênakê de yan jê hinekî dimane li paş yanî wekû di nerîna te de di vê qûnaxa dawî de Yanî damezrandina kongirê wênakê ne tiştek dirûrî ye yanî hatê werê danîn? Yanî meclisa me em bixwazin yanî bi rastî karibe bi rola xwe bilîze û cê hêviya xelkê ku gi baweriya wan pê tê yanî cê hêviya wa be wilo. Tişta giring ew e gi li xwe vegere gi em bi rastî di nexweşiyek mezin de ne. Yanî anha ev her sê heval ki çûnê, beriya wan sê hebê di çûn, beriya wana jî hinek kesên serbixwe dev jê qeriyan, me di nav hev de em dinerin gi em ketin îtîfaqa Hewlêrê û wexta gi neçû serî em tenê têxin stê aliyê di de em şaşîk mezin dikin. Em jî yanî îro çi kêmasî di nav miletê me de li deverê me çêdibe, Encûmen wek xêrî xwe berpirsiyar yan a bera bê ez tune bim wê çaxê kes berê xwe nade encûmenê. Heger em nikaribin rewşê xweş jî bikin ya li pêşiya biryarê şaş bisekinin dîsa jî mesûliya me yî çima em hene. Ez wek partîkê Partiya Pêşverû di nav encûmenê de îro çi kêmasiya di hundirê vê encûmenê de heye em wî barî hildigirin û mesûliyeta çi kêmaniya di nav miletê me de heye ev partî hildigirin ji ber ku heger em tune bana me keskî berê xwe nedame belkî Baş e mamoste, çi sedema sereke heye ya ku dihêlê ku li dûrxistina li darxistina ya kongreyê encûmen? Hinekî yanî yanî em kongirkî wek ê berê ava bikin Em ê dîsa di wan nexweşiya dimînin. Cara mutemerê me yê di dwa jî em dîsa di vê aloziyê de bûn. Û me bi xwe gelek dîfa di ber wê rayê dikir. Me got bera encûmen li ser hinek usûsê nih bên avakirin. Yanî encûmen bê avakirin li ser îmkanat û qewet û taqatê gihene bi heqîqeta wê. Ne encûmenek bê avakirin ser esasê yanî îro di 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 wek dibêjin di Umma Muttehîde di giçê dibe. Ew pênc dewletê vîto destê wa tune bin wê dinya xerab be. Ne meqûl e Amerîka û Cizirulqemer her du erê bi sewtekê ne li cîkî, bes wela wek hevdu xwediyê qerarê bin ji bo xatirê silma alemî û qerara alemî ez dibêjim gelkî zehmet e. Em jî yanî di nav me meclisê de em tev de wek hev in, yekî musteqil û partîk jî bi dengekî ne. Û partî ku partiya dijî bi îmkanatê xwe û qerara wê mimkin e li cîkî bimeş û li cîkî nemeş li cîkî hinek hevalê me hene û ne eybek e. Partiyê me hinek hene hevalê wan nûnerê wan di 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 mecalisê xwecihî de ê mehelî de tune ne. Ji bo wê jî ez dibêjim ev mi'yarekî hebe wê çaxê. Ew meşakilê ge em mecliskê ava bikin li ser esasekî qeweta heqîqî, bi îmkanatê heqîqî, meclis dibi xwedî biryar, kare zûtir biryarê xwe jî bide. Bes aniha em tenê di nav meclisa xwe de li wê vedigerin her partiyek çilo karibe cê xwe tê dibîne. Sebaret her sê partiyên ku dûr ketin ji encûmenê, em hemî jî dibînin di ragihandinê de wekû nikûkîkê di hundir wê partiya Wehdê de heye. Beriya sal û nîvekê hijmarek ji wanakê hebû bi navê El Qewaid karê xwe dikirin û ji wanakê cida bûbûn. Di vê qonaxa dawî de wekû ku me dît bi navekî dî kes nedîhatin El Mustenkifîn yanî kesê ku li mala xwe rûniştin. Beriya demekê heftê heyvê de, heftê vê mehê de li bajarokê Girkêlegê konferansek hat danîn ji aliyê wan kesa ve. Doktor Kamîran Hac Ebdo destnîşan kirin wekû sekretêrekî ji wê partiyê re. Me çend serkirdatiyên wê wê partiyê me dîtin, dane xuyakirin em digotin digo em ê lev bicivin, em tev de bigihine hevdû û careke dî em ê vegerine encûmenê. Û gorî destûra di encûmenê de zaten bi wî navê wehdê wê dikaribin careke dî vegerine encûmenê yan ille divê navê xwe biguharin werin? Ez dibêjim belkî yek ji şaşiyê Encûmena Niştimanî Kurdî. Gava gi Partiya Azadî bû du partî me wek du partiya ew qebûl kir. Gava Yasarî bûn du partî me wek du partiya qebûl kir. Gava Wîfaq bûn du partî, yek ji xwe ber çû aliyê din, bes me ê din nav xwe qebûl kir. Û ev yanî hinekî tê di bin siya wan teketulatê gi meclis di hundirê xwe de carna ji xwe re ava dike. Yanî ez ji alîkî razî. Ez wî sibe yanî karin bêtir di biryarekê li tenişta hevdû bisekinin ya qewetek bi ji me re ya ez qewetek bim jê re lê ne qewetak ji bo meclisê be. Li cem me cê me xabiniyê ev rewşa gi îro Partiya Wehdê, Partiya Wehdê partiyek ji van ê bi rastî îmkanat û kewadirê wê yî hêja, xwedî tecrîbak dûr û dirêj, partîk li seranserî menatiqê kurdî bi hêz û bi îmkan û dewra wê jî heye û rolek mezin û yek ji wan serekeyî ê ku avakirina Encumena Niştimanî Kurdî jî û em bi rêz û hurmet li li Partiya Wehdê dinerin tev mukewînatê wî îro hinekî dûrî hevdûketî ê me bi nisbet me mewqif wek Partiya Pêşverû û me wilo jî dîtina xwe gihandiye her du aliya jî ê ku ana îro rewşek din ji xwe re dibîne munasibtir. Me ji war gotiye Hûn ê newlo meclisê xurt bikin. Wehdê xurt bibe meclis xurt dibe. Partiyê meclisê xurt bibin ew meclisê xurt dikin. Lê bi vî rengî hûn ê sibe bibin muşkilak sibe wê terefek bê em ê bibêjin na vera ev ne mumesilê wehdê bi yekî di wê bê wê ew jî mana wa hevalê din ê jî ana ji xwe re di nav xwe de dixwazin nûnerê xwe bi xwe yanî belkî ew dibêjin em hevalê xwe muhasebe bikin li ser vî karê gihatî kirin wî bidin alî lê em dîsa wek partî cizek ji Encumena Niştimanî Kurdî ne û em ê dîsa bixwazin ku tev li karê Mamoste hê îtîraf nebûwe bi înû ku wana kê îmze kiriye. Belkî ew dibêjin em îtîraf jî nekin lê em ê gunehê vî karî bela distê me de bi lê em ê hevalê xwe karin bidin alî ne muşkila. Îmkanatin gelkî mutewadi di nav destê wê de bi xortê wê û 200 xort jî hazir kirin ku tev li wî karî bibin mexabin dîsa wefdê wan î giçû nikarî bikiya Tefahumê, YPG wê çaxê şert û şirûtên din wek di bin siya wê û navê wê digotiye hetanî îtîfaqa Dihokê neri serî, em ne multezim in piştî tefahumê, em anha ê gog vî şerî dikin, em ê kar dikin, hûn dixwazin werin têkevin nav şertê. Di baweriya me de ew yanî tengaya ge hevalê YPGê kirin wê çaxê yanî firset dabana wê baştir alîkarî kiribana ji bo tefahumê. Wê baştir rê dabana û ew jî bi hacet in gava ki hinekî leşkerê azad tên tev li wa dibin, gava pêşmerge ji Kurdistanê tên, kêmaniyek mezin e ki ez nehêlim xelkê Kobanî ji ber menatiqê xwe dîfaî bikin. Sebaret doseyê şoreşa Sûrî, ji destpêka şoreşa Sûrî ve te îro jî rejêma Sûrî dixwest ku wî doseyî têxê distê Mosko de yanî ji bo wilo jî her hewl dida ku Cinêfa yekê, Cinêfa duê jî ku birewxênê û diyar e ku li ser erdê di Sûrî de bi rastî jî gihate wê armanca xwe. Îro helwesta Mosko dixwaze ku bîno wekû destpêşxerîkê ji cem wênakê heya kongreyê yan civîna ya Mosko li dar bêxê û va dişênê Misrê jî yanî çi tu çawa dinirxênê vê vê yan çi nerîna te li ser vî kongreyê Mosko heye? Yanî dîtina min di çi cihdek karek bibe ji bo xatirê mesela ki diyalogek ji bo mesela. Sûrî û ji bo ezma Sûrî li dar bikeve ew gavek îcabî ye û gerek hazirîk jêr hebe. Ew haziriyê wê mexabin yanî tune ne. Carekê opozisyona Sûrî muarada Sûrî bi xwe muaradak yanî ne ne cihê karibe wek muaradakê ne di hundirê xwe de îtîfaq û tefahumekê û yekîtiyakê ava bike karibe yanî xelkê hundir û xelkê ji derve û meselê yanî hêzên çekdar di bin siya dîtinek siyasî û îtarek siyasî de ava bike bi biryarekê karibe bi mesûliya xelkê Sûriya ê muarada hilgire. Yek, a di dwa rejîm bi xwe ti carî nexwestiye mesela Sûrî îro têkev helek siyasî de, li cem wêna yanî her tişt ajot ber giçawa ew bibe qeweta reîsî dîsa di mesîrê çareserkirina hala eskerî di hundirê Sûriye de. Ji bo wê jî ez dibêjim belkî ev muhawele jî ne muhawelak yanî nakeve nare serî wek çawa Cinêv Emrîkana û Rûsa û Mutehîde bes tenê karek kirin ki karîbûn muarada û nîzam deynin ser hev tawlakê bes ew şirûtê karibin de'ma muarada bikin di tefawudê de nehat wefirandin. Em û nîzam li halê xwe muarada û nîzamê gelekî zehmet karibin meselê çareser bikin bê de'mek dewlî heqîqî tehdîdek dewlî heqîqî gi inu hûn nekin em çawa karibin Yanî alîkariyê bikin di helê de. Berê temaşevanên hêja em gihiştine dawiya programê xwe hevpeyvîna Arkê. Her wiha em spasiya birêz Ehmed Silêman dikin endamê Pîrotbîroya Parta Demokratîk Pêşverû li Sûriya. Spas ji bo te. Gelek spas ji bo te jî û ji bo hevalên te. Gelek spas. Gelek spas.